Bernameya Geştyar Dem Baş temaşevan nêja îro em li gundê Taxilka ne. Li hêleka me Çiyayê Agirî, li hêleka me bajarê Bazîdê. Gundê Taxilka li ser rêya Îdir û Bazîdê ye. Ji navenda bajarê Bazîdê bi qasî 17 kîlometre dûr e û gundê Taxilka mîna ku hûn dibînin hêlekayê li pişt min e û bi her du aliyan ve zirav û dirêj mezin bûye. Gundê Taxilka bi qasî 300, 350 mal pêk tê û li herêmeka nîv çiyayî nîv jî deşt e. Em ê îro xwe berdin nava gundê Taxilka û lê binêrin bê ka jiyan li vir çawa dimeşe, li vî gundî çi tiştên balkêş hene ku em bînin pêşberî we. Belê, bernameya geştyar dest pê dike. Navê we çi ye? Navê te çi ye? Bêrîvan. Yê te? Hacer. Yê te Remezan bûne? Ka dîsa navê te çi ye? Remezan. Remezan. Vê carê xweşik got. Cara devî tijî bû temaşevanê ca. Got Ramezan. Na tizbî jî hez dikî ez Na ama boş tine can Tu ketiye. Ev em xwe sohbet dikin tu çi aciz? Na can sıklısı dikjin. Tam vam sohbet dikin ma canê te aciz dibe dîsa. Na na. Berde nexwe. Tamam o ben. Dayê merheba em dikarin te nas bikin? Ez a qurbana te, tu dikarî min nas bikî. Maliya mixtar, jina mixtar im. Navê te bi xêr? Navê min Hatîce. Dayika Hatîce, tu li gundê Taxilka dijî. Gundê Taxilka dema meriv bibêje gundê Taxilka tu dikarî çi bêjî ji me re? Wala gunde Taxilka pir baş e, giş feqîr e, yan zaf temîz e. Em tiştekî jê re bêjin tune ne. Milete me ye, em gi milete hev in. Em ê daha çi bêjin? Gundê we hinekî zirav û dirêj e. Hûn çawa hûn û cîrana bi ser hev de diçin yanî ji vî serî heya wî serê gund meriv saetekî de ancax dimeşe. Ê de ye esa ye da gund mecbûr e ko pêşkeyê kol e, pêşkeyê sazlix e, paşkeyê kol e. Milete qizik se têre îdare dike. Tu dibêjî çiqas zêde bûne bi kêlekê ve çûne. Çiqas zêde bûne qet ne û kêlekê ve çûne. Ye esa îşe dinyayê. Ji vî alî ve balî Bazîdê ve hûn diçin ji vî alî ve alî Îdirê ve fire dibe. Em wisa dikin. Em vî alî Îdirê ve diçin, vî alî de ji Bayîzê ve diçin. Gund hinekî vala xuya dike, gundî ne li gund in qey? Gundê me hinek çiye gunda, hinek çiye zozanê. Ya dewera wan heye, peza wan heye. Diçine zozana. Em ji ye gund re jî dimîne, ew ji gund re ye. Niha em serî bigirin te got hinek diçine gunda ji xwe ev der gund e diçin kîjan gundî ji bo çi diçin? Rêncbergî, feqîr in, diçine rêncbergî. Diçine belengoziyê û gunda ye gund re jî dimîne ew ji heywana wan tune, heywan kêm e. Û ya zozana jî durma wan rind e diçine zozana. Erê diçin va gundê derdorê an li wa de dixebitin an wekî din dûr diçin. Elaşkirî diçin, diçine Elaşkirî, diçine yala Qersê. Xwe re kîjan gund gerekmiş kiriye diçine wê derê. Havîna diçin zivistana vedigerin. Zivistana vê derê ne. Erê yê te got diçin zozana ew jî pezê wan heye pezê xwe dibin. Pezê xwe dibin ye havîna diçin ser payîzê tênê vê derê. Payîza tên sê meh çar meh dimînin. Sê meha dimîne. Sê meha dimîne. Dûr diçin diçine ku derê? Diçine ya li zoza me ya li sînegê, sînege me dêjin potir, a te re bêjim xizik, êle bêle. Niha niha ev der hênik e. Ew der ji vê dê hêniktir e, çi ye mesela wê? A dera çîraya açix e, eva dera nikare, pez nikare herê, germ e, pez zerkê dikeve, boyo diçin. Çîreya wî zêdetir e yanî ya tişta. Çîraya normal e, ew jî çîre zêre ji tune ne, yan açix e. Her der yan vekiriye. Tu pez diçe qur diçîrê. Ha zarok jî zarok na nevî ne? Ev na ne, ev na zarok in. Navê we çi ye? Navê te çi ye? Bêrîvan. Yê te? Hacer. Yê te Remezan bû ne? Ka dîsa navê te çi ye? Remezan. Remezan. Vê vê carê xweşik got. Cara te wî tijî bû temaşevanê ca. Got Ramezan. Vê carê te baş got. Erê sax bî dayê em ji te re spas dikin dibêjin mala te ava. Ez a qurbana te zaf zaf spas dikim ser çava re hatine ser sera re hatine gunde me re ji tiştekî baş e û ser çave me re em jî memûn dûn ser çave me re zaf Em jî kêfxweş bûn sax bin bi xatirî we. Spas. Belê temaşevanên hêja niha em li gundê Taxilka ne, em li nava gund digerin. Niha jî apê Rifet li cem me ye. Em ê sohbetekî pê re pêk bînin. Dîsa em dibêjin merheba ji we re. Merheba ser çava hûn xêr hatine programa xêr ve ser ji xwe me re hatine ser çava ser sera. Niha hûn serî de dikarin ji me re behsa gundê Taxilka bikin. Gundekî çawa ye, ji çend mala pêk tê? Birayê min gundê me gundekî giran e. Em bêjin hê zemande de. Gundekî îler mesela van bêlganan de gundekî mesela giran e, gundekî zengîn û em bêjin ewa me mesela îşkarê me zivistana me em bêjin ser qûniştiyê de hêmajîtiyê derbas dibe. Zivistana vira em bêjin yanî îşê wan şirket firka fabrîqeyê wan tune nin. Îşê wan karê wan a em bêjin ew e qûncîtî ye. Em bêjin ereziyê vî gundî erê gund giran e, gund mesela zengîn ye. Em bêjin ereziyê wê kêm e. Mesela bîçana ca bîçana xwe wê kêm e. A birayê xwe re bîn wala zivistana me hinekî em bêjin berê çegerek derbas dû mesela zor derbas dû. Niga zivistana yê kêm e. Evet. Ha şöyle. Baş e. Evet. Niha me behsa va kir me pala xwe daye Sergîna jî ez barim li cem we navekî wan ê din heye. Em dibêjin mesela yê yalê mesela Axriyê yalê Îdirê yalê Vanê wana ewna dêne sergîn em dêne kerme. Ez zimanê me sivik e mesela zimanê me sivik e. Zimanê esil zimanê wan e zimanê rind zimanê wan e. Yê me tirkî ye mînanî tirkî ye. Na kerme jî navekî herêmî ye yanî em li ser kerme dewam bikin herê. Niha dema amûsa li gund dinêrin li ser dîwarê hemû gundiyan Qederek kerme hene. Di vê bilindayê de kerme çêkirin. Ev kerme ji bo çi ye? Çima ev qas zêde hene? Ev kerma zivistana me zivistanê de em kerma dişxulînin. Em bêjin tarîx jî da mesela însan hinekî ha modalaşmiş bîye. Kerme jî da hêdî dî têne rakirinê komir derketiye. Komirê dişxulînin. Ceyran ceyranê mesela doğal gaz tune ceyranê mesela qulamîş dikin. Ez ji wê lema em dêne kerme em zivistanê dişxulînin. Erê. Dixine soba de hundir pê germ dibe. Evet. Dixine Eynî kerma hewcedariya we ye dara pir kêm e ez bawer im. Dar tune ne. Dar es esle tune. Em bêjin dar mesela şeher dikarin dara bistînin bînin hinek dişxulînin. Yalnız akî dinê orman mesela dar isa bij herin bînin tune ew. Evet. A kerma em dixine soba pê nan jî dipêjin mesela dipertin. Nan jî dipêjin. A akî dinê kerma başka kîrîşekî nê. Niha ji kerma em derbas bibin Wêdetir jî çiyayê Agirî heye. Evet. Erê, tu ji bo çiyayê Agirî çi dikarî ji me re bêjî? Abê çiyayê Agirî çiyayekî mesela nav deng e. Em bêjin çiyayê Agirî çiyakî mesela havînê berfayî ser e, zivistanê bol berf bol ser e. Em ê sar e. Erê niha em di tîrmehê de ne jî hîn berf li serê xuya dike. Berfayê ranaye, berfayê hema sal misal Ser navçavayê berfa ser e. Evet. Niha di vê herêmê de gundê herî nêzîk ku çiyayê Agirî ye gundê we ye. Gundê me, gundê me yalnız gundê Qurqapanê jî Ortilî jî em jê re dêjin. Ewana jî bîleşikî wira ne. Ew jî qasî yê we nêzîk e. Tabî, tabî, tabî. Evet. Wisa em binêrin heya binê çiya çiqas dûr heye, çend kîlometre ye? Xwedê du ez kîlometra wê nizanim mesela ya me em bêjin du kîlometre em du kîlo sê kîlometre em vira heta wira em dûrî evkê ne. Mesela dûrî çiyê ne. A akî dinê mesela gundê dina yaxin jî hene mesela ya lê hanê ew keye. Jê re dêjine Evdalok heye, Qewex heye, Belalok heye. A birayim evana yaxinî evkê ne Gilîdaxê ne. Em jê re dêne Gilîdax. Hûn jê re dêne Agirî em dên Gilîdax. Evet. Baş e. Em ji we re spas dikin, dibêjin mala we ava heye gotinek dawî hûn ji me re bibêjin. Çava ser ser em dên programa xêr wen ser çava ratine. Xwedê îşê we xêr bike. Sax bin spas xatirî we. Apê Mûsa dîsa merheba. Merheba ji te re merheba ser çawaratê. Sax bî spas dikin. Ka ji me re behsa ciwaniya xwe bike hinekî. Wele ciwaniya me ev e. Mesela wexta çû wexta genc bûm genctiya me da. Em diçûn dixewtîn. Em dûne rêzber, em dixewtîn, çarşmîş dibûn. Deje tabî gîçik de diçû berê berê yaşa me zêre dibû. Ha yaş me zêre dibû. Erê efendime xwe re bêjim me ji bo çi bû îdara dinyayî. Îdara dinyayî mesela em neçin mihtacî xelqê ne. Me ji xwe re rizq dihanî. Îca niha tabî her deqiqa Xwedê hukmek e. Me vîca nexweş dikeve, yaşlî dibe. Erê. Haware bira. Haware. Te got ji gotina te ya dawî em bigirin, te got em yaşlî dibin. Ma emrê te çend e ku tu dibêjî ez yaşlî bûme? Emrê me min 70 sal e. Ka 70 zêde ye qey? Ya ne zêde. Waxil heya sedî diçin yanî. Canım hewa wê dewrê baş qew devrek devrek ewa dewra çû. Mana vêga jî xel heya sedî emir dikin. E dikin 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 te bêjî nakin heta sedî jî dikin ewa merve mesela êş ûşe wî tune be ha êş ûşe wî tune be sedî jî digire hê zêrê jî digire. Carina ez diçime hinek gunda 90 salî ne dibêjin em xwe hîna wek 15 16 hesab dikin. Na canım na. Tu jî xwe extiyar hesab dikî çawa çêbe? Wele yaşa wele yaşa me heftê bekê zêre wê kême heye yani he yaşa me heye. Tebî tune ne heye. Baş e apê Mûsa tu li gund çi dikî rojê xwe çawa derbas dikî? Wele qet çi bikim em yaşlî ne em nikar tiştekî bikin. Da wexta me çûye. Lê lê berê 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 berî mirinê diçin. Ha berê berê berî mirinê diçin. Wexta seqalê me re spî bûn diranê me re ket. Da mirin nêzîk de. Dê bizan da mîrik mirin da nêzîk e. Nerê. Genclî baş qeye. Gencitiya te çawa bû? Gencî rind bû, gencî zaf rind bû. Nigo merv yaşlî bû, merv da pîle me re xelas di. Yanî wisa xuya ye te hemû hêviyên xwe ji jiyanê birîne tu dibêjî diranê ku meriv ku bikeve nizam çawa bibe. Ew diran ket da yaşa me re jî berê çû da berê berê berê. Çima çend diranê te ketine? Ha diran heyek nemaye. Wey wey. Ê taxim çêke. Taxim çê kiriye a niga alt me avîtiye ustewê ma deve min da. Yani tu dibêjî taxim jî çû piştî taxim em ê herin êdî. Tabî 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 elhamdulillah em ê. Wey aleykum selam were apo were bi xêr hatî. Navê te bi xêr? Navê min Abdulhamîd. Apê Abdulhamîd tu ji ku vê têyî? Ez mal têmî. Baş e heya vê saetê we çi dikirin mal piştî nîvro ye saet sê. Pal dirin. Dinya hênik e xweş e gundê we jî xweş e derkevin ji xwe re bigerin. Germ e me êş me digirin. Çi digirin? Sivî sîne yani mêş. Mêş we digirin. Mêş me digirin. Çima apo xwîna te pir şêrîn jî xuya dike. Çima? Şixul tune, emel tune. Ka tê çi şixulî bikî piştî vî emrî? Dê em nekin jî em nikarin nanekî bixwin. Çima zarok çi dikin bila li te binêrin? Zarok tune herek xwe re çûye. Ma manek kalek pîrek ber dîrî û ber diyêr. Û tu dibêjî ez naxebitim jî çawa çêbe? Çawa çêbe? Îco xwedî bire te cûre çawa. Niha apê Mûsa dibêje piştî ku diran ketin hêdî hêdî bilêtê aliyê dî tê birîn. Tabii. Diran ketê pirça seriya spî bû elûmetê mirinê ye. Dê da te herî berûş. Wellahî civata we min ditirsîne yanî yek behsa dirana yek behsa porê behsa mirinê dikin. Demek memleketî mirinê hûn behs nakin. Hûn wî memleketî behsa mirinê nakin. Ya em behs dikin. Her daîm me aqlê me daye pişta guhê me. Em behsa mirinê dikin lê em ev qas nayînin ziman yanî. Bîne ziman, bîne ziman, zaten ziman ne ew e em ê bimirin. Apê Ebdilhemîd, li gundê we mar jî pir in. Mal pir in. Gundê me gund nîne qeza ye. Qeza ye? 500 mal hene, 500 500 mal hene. Qeza ko Bazîdê ye, 300 mal e, 350 mal e da. Marên çawa li vir hene? Mar? Mar giştî feqîrê fuqare bir domane xwe re şîna xwe dikin. Ay boş in, şixul tune, emel tune. Ekin tune. Yani ji bo ji he te mal fehm kir ez behsa mara dikim mar. Mar yılan. Ha mar. E mar. Na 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 ev ev em ev dêne mal. Dibêjî ev ez dibêjim mal. Lê na em mala re de eva re dêne mal. Erê na ez behsa mara dikim. Mar na. Mar hene mar jî me direve ku em yê çi Ew ji we direvin an hûn ji wan direvin. Em jî ji wan direve ew jî me direve. Kî zora kî dibe? Ha mar zora me dibe. Mar zora me dibe. Em ditirsin jê direvin ew jî me direvin. Her du her du aliyekî ve dibezin. Erê. Çima li vî gundî ewqas zêde hene? Êdî jos bilûnmiştin. Memleketê we tune. Ewqas wek ku li vî gundî zêde hene li cem me tinin. Na bole vira bole. Vira mar bole. Çiye çiftlika mara heye çiye? Ha vira ji bo vî sazî çiyê tênê sês. Ji çiyê tê xwarê? Tabii çiyê tênê sês ji bo avê tênê sês. Erê. Niha me Ji vî alî dema em dinêrin çiyayê Gilîda xuya dike. Erê çi bîranînên we hene vî çiyayî ve girêdayî? Çi çi te kuylî hene? Ha gur hurç. Hene? Gur hurç ayî. Ay ay ay. Gur û hirç hene. Qurt ve ayî. Erê gur û hirç hene. Rûvî, tilkî. Erê wergerayê jî em dikin. Zivistana xwe diberdin xwarê. Zivistana tabî Zivistana her tişt lê heye. Yani zivistana ez bêjim dema birçî bûn xwe ji çiyê diberdin xwarê têne gund. Na nêne gund min gund çi gor bêne gund. Ez ku zanim ew jî bêkar û bêemel bin yanî. Apê Abdulhamîd. Ew çiya digerin, ew çiya digerin. Erê. Baş e. Ez we re spas dikim dibêjim mala we ava bi xatirî we. Ser ser çava rahatî. Ser çava. Belê temaşevanê nêja gera me ya li gundê Taxilqê berdewam dike. Dayê merheba navê te bi xêr? Xwedê dado. Dayika Xwedê dad çend salî? Wele salê xwe nizanim. Tu nizanî? Te qet nejimartiye? Nanim min xwe me xwe dado re me tene me nexwendiye adem nizane çi ye. Tu dibêjî tu çenda de ez çûm ez ê herim ew xwe ne muhîm e. Belkî me sed sal jî girti dibe da. Şêst sal? Sed sed. He sed girtibe maşallah. Li xwarê min ji apoyekî re digo heya sedî dijîn digo na digo ez hatime hefteyî ez amadekariyê dinya dî dikim. Erê erê erê. Behsa mirinê dikir di şû de. Erê erê ya min dasa me em ya bimirin. Deka ji me re bibêje te berê çi dikir? Me berê tem çê dikir teşî dirisim me tîrek dirûtin me em çûne zozanê me dev dikiliyan. Me şîr makînê dixist. We dew dikêla, we çawa dikir? Me dorîn dixwarin da, me dew me bê meşka dikiland. Erê meşk hebûn? Ew meşk jî we bi xwe çêdikiran we ji derve distendin? Na na me xwe xwe çêdikirin. Me danî pez dimirin, bizin dimirin. Me danî di pûrtoy di rûçikan danî hekê dixist. Dirîtê dixist, me pê derex diçû, me rûne xirdo tiro xwe xwe diro me penîya difirût. Deme çi şer dişkinî tejî diristin me xweşiya çê dikirin. Nê. Yani tu bibêjî çi were bîra te me dikirin. Erê. Çawa tema dewê meşka çawa bû? De meşka xweş bû. Xweş bû ne? Ha. Erê. Yani wî meşkî temeka çawa dida dew? Eyvallah. Tama koso ha xwedê bizane. Xweş didayê de. Me dixwar onda jo beseydo. Hûn diçûne zozanê ku dayika xwedê da? Em em diçûne potir, em diçûne wasme, em diçûne her derî digeriyan. Hûn havîna va demsala diçûn zivistana vedigeriyan? Em digotin virajî lê. Çûyîna zozana xweş bûan ev gund xweş e. Zozan xweş e. Zozan hêniktir e çawa ye çi xweşiya zozanê heye? Me dayîn ji ek kol vedigirtin, me çadir vedigirtin. Me der diçiliyan. Erê. Pezê we çiqa hebû hingê? 100 hebû, 200 hebû. Ne hindik e ji bo çûyîna zozana 100 200 pez. 100 200 pez ne hindik e ji bo meriv here zozanê. Dawar jî hebû, kêlek jî hebû da. Me gidir. Tev bi hev re ber diket. Erê. Baş e. Tu îro çi dikî? Wele îro jî em ketine ya mirinê şetine bikin. Xwe car her car rûniştine. Wellahî temaşevan nêje ez çim çemkî behsa mirinê dike. Yani hêdî hêdî ez jî tirsiyam. Baş e dayê em sipas dikin ji te re dibêjin mala te ava bi xatirî te. Bi Xwedê ji te razî. Merheba ji we re ka em pêşî we nas bikin navê we bi xêr. Serçava navê min Mehmet Dogan. Kekê Mehmet, tu li vî gundî, tu li vî gundî hatî dinyayê, tu ji bo vî gundî ji me re dikarî çi bêjî? Wele vî gundî ez ê çi bêjim, gundê me gundekî feqîr e. Vêrê me ya tune ne. Ne zevî ye, ne bostan e. Ehliye wê ya belengaz e, qezenca wê ya kêm e. Jiyana xwe çi dikin? Ew ê ki heywanê pir in kî hewe wî re oraş mîş diwin. Yek tune biharê diçine rêncberiyê, yek genc mencê wana diçine qurbetiyê. Yek dêmegê vî qaydî berdewam dikin. Zemanê saze metê em diçinin vêrê masê jî kêm e. Em diçine va sazlixa saza ewka jê dikin, çi dibêjin ji we zilika jê dikin. Na em tiştê jê nayê diçinin pê tirpanê. Diçinin tînin dixine giha tînin zivistanê dirine heywana. Di wê wateyê de hinek ez bawer im difiroşin ji bo hin tiştê dî jî pak pêk tînin. Zirî. He zîlo wekî din tê de hene. E zîlo jî hene. Behsa jî zîloya jî bike ji me re. Wele zirî hene ew jî ew jî dewletê ayva da berê ew jî nohêlin bikin. Çima nahêlin? Ê de dizanim dêje gune ye dê çi ye nizanim nahêlin ew jî arekî difirotin ew jî dihan nahêlin. Zîlo ji bo çi baş in? Yanî peywirek wan a çawa heye? Dêjin ba romatîzma ege vücûta însana da hewe ê berdine cendekê xi Xwînê dikişînin dê ewa wê romatîzmayê mesela xelas dike, îlac e. Diberdin ez bibêjim mila li vê dera piştê va derê piya yanî temaşevanê hêja ev zîlo heywanek e kêskek piçûk e ji nav avê derdixin wê diberdin nav bedena xwe ew jî xwînê dikişîne. Tê gotin ji nexweşiyên wek bayê re, wek fitiqê re baş e. Fitiqê re jî dêjin baş e. Avê vî qaydî eko gundê me wele aha ne vî qaydî ye. Niha li pişt me leklek jî hene. Yek, do, sê ya sê ne ya çar in. Çavê min tam nabijêre. Ewa de leylek mesela berê digotin Mardin sekizinde geldi geldi gelmedi de kuzinde gelir. Di heştê adarê de neyê nehê adarê de were niha de jî neyê wê neyê. Tê niha jî îklim çamînî değişmiye car heqe naçe. A cara tê hê sek hê şubatê de tê. Niha deqeyek te got carna zivistana naçin. Ê zivistana ev der ne sar e qey? Zivistana axta zaf sar Dîn we min gele cara dîtiye qe hine leylek neçûne. Di zivistanê de jî dimînin. Dima min îsal çûn, îsal me dîtin tam zemanê xwe de hatin. Çar cûcik derxistine. Zate yek ya nêr e yek ya mê ye cûcikê xwe derdixînin. Çar he derxistûn. Avî qaydî ye. Qet nayên ser xaniyê we wan diçin ku yanî? Na na ona diçin ew nava wî sazî ona beq meq hene req ew heywanet ew me ew hene tînin so cûçikê xwe tînin dixwin. Baş e, em jî ji we re gelek spas dikin, dibêjin mala we ava ji bo va parvekirinan, gotinek we ya dawî tune be, em bêjin bi xatirî we. Ser çavên min, hûn jî heta vira ser çavên me re hatine. Xwedê piyê we xêr bimbarek bike. Sax bin, spas, xatirî we. Dayê merheba kam te nas bikin navê te bi xêr? Navê min Tirkan Doxan. Dayika Tirkan. Ka ji me re bibêje tu çi dikî li gund jiyana te çawa derbas dibe? Em çi dikin? Em îşe mala xwe dikin, mesela diçin tênî, çalışmiştin. Em çêleke xwe diroşin, heyîn re ulaşmiştin. Em non dipêjin, nona xisêrê dipêjin. Em diçin tênî xêr silametîkî. Abrahan silametin wele ev e. Dibêjî heta êvara em nasekinin. Erê qe erê saeta we xweş. Dibêjin kesên dixebitin jî li ser xwe ne. Bi rastî jî li gor dema meriv li gund dinêre li gor zilaman jinê wê hên zêdetir li ser xwe ne. Çi jine gunda jî hatîne da ça. Li vî gundî jin bi taybet jî hatîtir xuya dikin. Erê tabî tabî isan esan e. Niha li gundê we piranî diçin zozanan. Di ciwaniya xwe de teqez hûn jî çûne zozana. Erê, we çi dikir li wê dê wek jin we çi dikir? Me heyan dirot, me pez dirot, me dîsa non dipet. A meselem çarjza rexi re ulaşmiştûn. Erê, we têşî mêşî jî çê dikir? Me teşî dirist, me şe dişkinî. Niha têşî têşî mû ne hûn dikin ben. Ta hûn dikin. Pê kona çê dikir me. Ew ben jî we kon çê dikir. Yanî ew kon jî cana dibêjin koyê konê bizina, tayê bizina çi dibêjin? Kone bizina do erê. Kone bizina ji me vedigirt, tewsû me zarex berda, non di nonan diranê, çawan diranê, xwî dikirin, a di ew. Me We xalî jî çênedikirin ji wan taya? Erê da ew ji tayê miya. Ew ji tayê miya. Çawa çêkirina xaliya çawa bû? He? Tevin dibêjin û ez bawer im. Tevin xalî û we çawa çêdikir? Me a erdê yek dikirin dar dixistin, me çêdikirin, a me xelas dikirin. Di çend roja de tevnek çêdibû? Wele cara mehekî, cara 20 roja a dam dikir. We tevin yekser yek reng çêdikiran wekî dî jî we reng dixistinê de? Gele reng, gele reng. Ew reng çawa bi dest diketin? Ez bêjim bizina me xurî reş e. E çawa çêbe? Reş e, anî dij me kurm, boyax. Me we boyax dikir. Dikir. Heriya pêz a me boyax xwe ji danî çê dikir, xelas dikir, dirist, dûz dikir, a me xalî xwe dardixist, a çê dikir, xelas dikir. We çê dikir li binê kon datîna. Erê saeta we xweş. Sağ ol. Xwedê ji te razî ye, zaf sipas dikim. Baş e dayika Tirkan em sipas dikin ji te re dibêjin mala te ava bi xatirî te. Ser çave min re bînî, ser sere min re bînî, ça ça. Saxbî. Berê temaşevanên nêja li gundê Taxilka em gera xwe berdewam dikin. Belê temaşevanên hêja niha me hatine ser kaniya gund, gundê Taxilka. Ev kanî li xwara gund de dayê bi xêr hatî. Gelek spas. Em ji hevdû dûr in nikarim mikrofonê dirêjî wê bikim. Niha ev kanî Bêyî ku gund ev qasî pêş bikeve û derfetên avanînê çêbibe, gundiya bihêztir a ji wî serê gund dihatin li vê dê tilûmê xwe tije dikirin, tijî av dikirin ji kaniyê û dibirin mala xwe li wê dê pê pêdiviyê xwe pêk danîn. Niha em ê li temayê binêrin, yanî niha bêyî ku em li temayê jî binêrin av pir zelal, pir paqij xuya dike. Em wê jî bibêjin ez bawer im ji xuyayiyê jî ê temayê jî bi qasî wê xweş bibe. Belê me li tema avê jî rênd. Temeka yê zirav heye. Lê hinekî di bin wê temê de jî ez bawer im mîna ev avên bi asîd, avên bi soda dibêjin hinekî tema yê wê jî di nav xwe de dihewîne. Belê niha me ser kaniyê rabin. û biçin nava gund gera xwe berdewam bikin. Belê temaşevanên hêja Niha ez û kekê Dawid rûniştine û me pişta xwe daye Gilî Daxê. Li vî gundî hûn li ku rûnin ger hûn bi vî şeklî rûnin pişta we diçe Gilî Daxê. Li vê hêla me jî bazî dixuya dike. Erê. Gundê we li ciyekî xweş rûniştiye kekê Dawid. Aynen wisa. Erê. Çiqas kevn e ev gund? Nê bîra me kî. Nayê bîra te. Erê. Tu çi dikî li gund? Tişê nake çi bikin heywan cêr re uğraşmıştı. Tu li gund dimînî? Erê. Çi xwedî dikî heywanê mezin in piçûk in? Erê dewar. Erê. Tu diçî ber wan? Na naçime ber xwe dikim dixine tev gavana. Erê. Tevlî gavana. Çend dewarê te ne? Dehe. Ne zêde ne lo. Na na. Niha kekê da rêyek xuya dike. Li kêleka Gilî Dax Çiyayê Agirî. Ew rêya çi ye? A rêya Kop Golê. Kop Gol. Kûp Gol. Erê. Gol e? Wira serê navrastî gol e. Erê. Ew gol jî li ser Gilî Dax e. Çawa ye? Hinek behsa wê bike ji me re. Ava belekiyan e berî de hatiye wira bûye gol. Erê. Niha kes diçe wê dê tê? Wira zozan in nika mal jî wira hene. Yanî mal yê koçeran e. Yanî kesên ku heywan birî gundî hene. Gunde bi tara Gilî Daxê ano yêre wan in. Ano diçin zozan e zaten. Pezê xwe wan dewaran diçe çadirê xwe dun. Yani tu dibêjî niha ku em biçin wê de em ê rastî pez û kona werin. Gewr e her tişt were. Çi? Welehî baş e me bizaniba em ê biçûna wê de pêşî. Xêr salame herin pêşî. Na tu ji tizbî jî hez dikî ez bawer im. Na hema boş nîye can sıkıntı. Tu ketiyê. E vam ji xwe re sohbet dikin tu ji çi aciz dibî? Nayê can sıkıntısı dikijin. Na. Tam vam sohbet dikin ma canê te aciz dibe dîsa. Na na. E berde nexwe wî. Tamam a ben. E baş e. Wekî din ji xeynî mijûlbûna dewara tu çi dikî li vî gundî? Wellay cana ata İran kapanmış ne em diçûn İranê dihatin. Mesela işê inşaata dikin başka iş. Diçûne kîjan bajarî li wir? Diçine Makoy, Bazirganê, Xoy. Yani semtê yo eke gundê wan Yani Xoyê Makoyê erê. Yani We înşaat bi çi awayî çê xaniyê ye qet çê dikirin apartman çê? Ora nayê. İşe inşaat ora nayê. İşe ticaretê sadece gönübirlikçi. Rojane hûn diçûn min wek înşaat fam kir. Înşaat em Türkiye mesela içe Türkiye'de em dixet. Erê erê di serî de wisa fam kir we çi dibir danê? Ya eşiyê mesela normal serbest yani qaçaxê na. Yek car te hişên bir wê de ne dibîram de bû. Yê qaçaxiyê dikin çawa dikin? Yê qaçaxiyê başka dikin. Ez kêliyekî sekinîm. Niha temaşevanên hêja yanî em li Bazîdê ne bi rastî jî hênik e lê ku meriv li ber siyê be. Niha matine ber tavê xwêdaneka sivik di ber me eniya me de davêje ev germ e yanî. Ber rojê ji rûştê. Erê bayê hênik li me dide lê eniya me jî dişewite. Aynen. Baş e kekê Dawid em ji te re spas dikin dibên mala te ava. Te mala te jî ava sağ olasın. Qedrî te sağ ol. Belê temaşevanên hêja niha gundê Taxilkê li ser rê hatiye avakirin. Li xwe li jorayê rê derbas dibe, gund jî li xwe re rê ye û li ser rê çend heb çayxane hene. Niha xweyê çayxana Ararat, kekê Dawid cem me ye. Me behsa Zîloya kir li xwarê, me got em Zîloya nîşanê we bidin. Li vê dê ew jî hene lê tiştek ji Zîloya balkêştir em rast hatin. Got ka werin bikevine vê odê de. Ez ketim odê lê çi ode? Yanî hewayekî sar ji di vê odê de heye. Niha ev tiştê ku li derdorê dibînin tev ji sarincekî ger meriv bixe sarincê ji wêya tesîra ku sarinc nîşan bide qederekî cemdîtir in. Kekê Dawid, ya mesela cemdandina vê nîv şikeftê çi ye? Ji bira sira sar derdikeve, em van îçecekanan dixinê, sar dike, em difiroşine milet. Welehî niha ez jî cemdîm yanî yanî ev sira sar, hewayê sar ka tu karê xwe biqedîne. Ev hewayê sar ji ku tê? Mesela wê çi ye? Nava van kevrana de tê. Nava van kevrana de sira sar tê. Ji te mayî çîçekanan dixînê bira de sar dike, milet tê wê derê xwe re qulamîş dike. Yanî ev hewaya sar hew li cem te heye an li vê sirê wekî din li cem kesî heye? Heye heye di cî heye. Di ciyê din di ciyê din heye. He. Welehî baş e sarinceka bê pere ye bê ceyran e. Bê pere bê ceyran e zehmet heye. Germaya havîna de jî xweş e. Eyne eyne. Erê baş e baş e. Eyne. Tu xwediyê çayxana Ararat î. Erê. Erê. Li ser vê cadê li kêleka Çiyayê Agirî çayxaneya çawa ye, karekî çawa dike? Çayka me zaf rind e. Îş normal e, rind e, fena nîne. Baş e. Niha tema çaya te jî ez bawer im dema meriv her qura lê dide û li gilî dax dinêre hê xweştir dibe. Xweş dibe rast e, eyn. Baş e em spas dikin ji te re mala te. Ey spas dikim ser çavê min rast ne. Me li xwarê behsa zîloyan kir. Lê li xwarê em rastî wan nehatin, em hatin ser cadê. Niha kekê Dawid her wiha zîlo jî li cem wî hene. Ê ew hinekî firetir behsa zîloya bike ji me re. Eva ziryana boy romatîzmayê sa çava sa qelpa zehf rind e. Berdilî bedena xwe xûna pîs kaş dike. Meriv pê rehet dibe. Yanî qelpe te bêşe, çave te bêşe, tu berdî dora çave xwe berdî ser çave xwe berdî pişta xwe meriva pak dike. Boy romatîzmayê bîre bîre. Yanî meriv bi desta. Emir dirêj dike. Emir dirêj dike. Belê. Erê niha meriv radije yekî ji wan û datîne ser çavê xwe. He. Welehî yanî meriv divê wêrek be an. Ado mev ha ka dike vedikî ha vedikî. Ka veke. Mesela ha vedikî. Tu ki berdî ser çavê xwe tu dêjî bila çavê min mesela çavê yî dêşe. Ha ka dikî. Aha dikî. Tu bernadî tu ji avê dernaxî. Na aha ka duye. Tu ha ka. Divê nîvî di avê de be ha pê ve ma. A xwe re pê ve ma. A wê çaxê xwe re derdî tê re dike. Tu A bise belkî nexweşî hebe di wê de te de. Nexweşî hebe de xûne werî niga na ez gotî zel vermî. Tu dibêjî ez tenê difiroşim çawa ye? He. Avî terî me ber dile xwe yan şifa ya bîre bîre. Pekî piştî ku meriv berda vê de xwe divê çend deqe bimîne? Ew 15 deqe hinek jî 20 deqe disekinin xwe xwe berdire. Piştî ku tijî xwîn dibe. Ew xwe re hildire da te dergeh berdire te xwe xwe dikeve. Naêşe. Beşkek dêşe. Niha êşiya? Na na min nehişt bigire. Te nehişt yanî pêşî tê dû re digire. Derzî heta tê re neket tu nizanî. Baş dike. Tiştek nerîtiye. Yanî tiştekî nedîtî baş dike. Ayne ayne. Welehî tu pir bi îdda xeber didî lê gava meriv li wan jî dinire meriv jî pir ditirse yanî. Ey de aba zaf şifalî ye. Ek şifalî şifalî diye tu lê ditirsî. Ayne. Nizanim yanî wiha ji hevdu dirêj jî dibin fire dibin. Û tu dibêjî derziya xwe jî di meriv de radikin. Peşkekî peşkekî dêşe zaf naşe. Baş e. Temaşevan nêje ev jî zîlon e yanî ji bo gelek nexweşiya baş in. Belê temaşevan hêja, îro jî em gihîştin dawiya bernameya xwe. Îro em li gundê Taxilka bûn. Gundê Taxilka girêdayî Bazîdê ye. Li pişt min çiyayê Gilîdax, di vê hêla me jî navçeya Bazîdê heye. Gund girêdayî navçeya Bazîdê ye û ji Bazîdê bi qasî 17 kîlometre dûr e. Belê, ji bo gundê Taxilka em dikarin bibêjin ku debara xwe bi sewalvaniyê dikin. Kesên ku nikaribin debara xwe bi sewalvaniyê jî bikin, derfetê wan ê sewalvaniyê tune be jî berê xwe didin bajarên mîna metropolên Stenbolê. Belê. Îro jî em daketin nava gundên Taxilka û me hewl da em bi şêniyên Taxilkî re rojeka xwe derbas bikin û deynin pêşberî we. Em ê vê bernameya xwe li vir biqedînin. Heya bernameyek din bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş.